Pêtêviya elîtrîkê yek ji damarê herî giring e di jiyana mirov de. Xelkê bajarê Girkê Legê û gundewarê Wênakê di rewşeke pir xirab û awarte re dijîn bi sedema birîna elîtrîkê, ji ber ku bandora xwe ya sereke heye li ser rewşa civakî û aborî û pêwîstiya vî alavî. Lê wek diyar bû elîtrîk çar demjimêra tê birîn û do demjimêra tê hatin. Lê mixabin her du demjimêrê ku tê hatin bi şîweyekî bawbinaw û veqetandî tê ji xelkê re. Nîne du saeta tê. Çar saeta nayê. Ew duwa saet her du saeta de carna nîv saetê xwe dikin ji we her du saeta. Zarokên me yê medreseyê gelekî tabê dibînin ji ber ku nîne bi şev. Wexta hebaya wê bêhtir xwendibana. Em dibêjin dersê xwe sê cara çar cara li ber binivîsin feqîran nikarin zarok in bi wan re naderkevê nikarin bixwînin yanî. Xwendina wan gelekî zehmet e. Me muwelid kirîne ev muwelidê ha jî yanî mazot ji ber ku ne qenc e û ne baş e ne mazota taze ye xira dibir. Di vê xirabûna hinê de jî dîsa tehda zaroka tê. Wexta em pê dixin xwe nagirin xira dibin na na yanî zarok ti feydeyê jê nabînin. Saeta heya çare nîne û tu zanê wed'ê karebê xwe tê nexweş bê beradê miho jî mûnka pêxê em xwarina xwe têxine di berada de ew xwarin xira dibê û mator me kirrîne matorê me jî ev vê mazota pîs em berdin tê de mator hemû xira bûne xwedê belkî 20,000 em xweliyê xwe dane. Hostekarên di pêşesaziya Girkê Legê de ku kar dikin, kul û gazindê xwe digihînin berpirsan ku çareseriyekê bilez ji war bibînin. Kehreba me nema zû bi zû tê û tehdaya wê gelekî li me dibe ji ber ku em ne em ji gundan e meselen û dikanê me bi kirê ne û em em carê du saet du saeta bûn he îda her du saetê tên jî em nema dibînin û gelekî tehde li me dibe û em kiriya xwe naderxin. Wek dî jî yanî kehrebe ji cem me ye ji ber ku niha kehrebe ne ji cem me jî bane em ê bê em ê bê kehrebê me nîne. Kehrebe ji cem me diçê û kehrebê me nînin ji xeyra dever nedî hene. Ji du saet du saeta dane ma niha îde gelekî zor zehmet bûa. Ji ji navî du saeta çar saeta qut dikin ji 24 saet kehreba şeş saeta dine ma. Wed'ê me gelekî nexweş bûa ji kehrebê ji şixulê alemê tehdarî li me dibe û tehdarî li milet dibe. Bi hasnê alemê dimîne di nav lepê me de û em nikarin wed'ê wa bimeşê. Sinatê me nabe. Em weke em weke me em gelek ailat ser vî sinatê hene û şixul nema dimeşê. Wed'ê me gelekî nexweş bû û karin ku vê çarekê ji vî wed'ê re bibînin. Birîna elîtrîkê rolek xwe ya xirab heye li ser rewşa xwendevan û karmend û destkarî û rewşa dareyî ya mirovan. Lê gelo kîjan ji her du desthilatan xwe dibînê berpirs di ber de? Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.